Paleya zebeşê li bajarê Amedê dest pê kir. Tê zanîn ku bi mezinbûn û bi giranbûna xwe zebeşê Amedê li hemî cîhanê bi nav û deng e. Car caran ji ber mezinbûna xwe bi şûra tê jêkirin. Kiloya zebeşên ku bi garîsek kevokan tê giyandin digîjin 45 û 6 kiloyan. Berê niha ji ber giranbûnê zebeş bi heştîran date hildan. Îsal li bajarê Amedê li ser 17,000 donum erdî de zebeş bi navekî din şît hatin çandin. Waliyê bajarê Amedê zebeşa giraniya wî digîje 45 kiloyê bi merasimekê bi şûrê jêkir û îkramê beşdarvanan kir. Waliyê Amedê li navçeya Bismilêyan hîzman ku axa Mezopotamyayê gelekî bi bereket e. Dema mirov bêje zebeş, bajarê Amed tê bîra mirov. Lewra zebeşê Amedê hem bi tehme hem jî zor mezin e. Çavê meriva têrê dike. Karpuz denince akla ilk gelen Diyarbakır karpuzu ve Diyarbakır'dır. Diyarbakır karpuzu bu topraklarda yüzyıllardır Li ser vê erdingariyê da zebeş tê çandin. Zebeşê Amedê jî gire û bi tehme. 2008 da zebeşê Amedê nîşaniya navê erdingariyê girt. Zebeş sembola bajarê Amedê ye, em ê jî herdem piştgirî bidin cotkaran. Lokman Hekim ölümsüzlüğe çare ararken yolu Diyarbakır'a düşer. Zebeşê ku giraniya wî digîj 45 kiloyê jinek û mêrê xwe çandine. Lê cotkara jin dibêje îsal gihandina zebeşê zor zehmet bûye. Ew zilamê xwe bi tenê çandine. Lê îsal ji ber zêdebûna germaya hêwayê hemî şewitîne û zirar kiriye. Deme av dayî me çû av çemaniyê me pê av dida, me zibraniyê me pê xistiye binê naylon, me gezê navî kiriye, me cot kiriye, me heme mesrefî pir çûya. Mesrefay derneket. Derneket. û teዕba me jî ji xwe zatî werçû. Boş teዕba me çû qîzan. Îja me got ya Rebbi em ricayê dikin ji me destek derkevin. Dehînê xelkê li me dolarê xelkê me anî nikirin erd. Hema ji me destek derkevin. Ewele mûda me ev qîzan. Sayın Bakanım da gördü zaten Mısırları inceledi, gördü. Hejay gotinê ku li bajarê Amedê her sal divan demande festivala zebeşê dahatlı darxistin. Cotkarên ku bi kilo û bi mezinbûna bi zebeşên xwe dihatin xelat kirin. Lê belê îsal ji ber pandemiyê festival jî nehat li darxistin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.